Îro em li cihekê hazir bûn û bîranîna yek ji şehîdê destê PKK'ya ew tenzîma îrhabî ya ku seranserî Kurdistanê tirsekî yan metirsînekî dixîne dilê xelkê de di vê bîranînê de eva 29 sal tîka dibin li ser şehîdbûna Ebî Camêrî Şehîd Ebdilxenî ku yek ji kuştiyên yan şehîdbûnê destên PKK ye. Ev bîranîna ha hate çêkirin ji layê malbata wî ve em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya rêkxistina Zaxo hatina xwestin da ku em jî tê de beşdar bibin. Di vê bîranînê de evê xêzanê tekez kir ku heger hûn kuştinê bikin em li şûnê em xêrê û gula diçînin. Ji ber çalakiya wan min dît çalakiyek gelekî can ji ber mecmuek yan jî hindek civkên zaroka bi minaseba hatina cejnê ji zaroka re kirîbûn û xistine diyarî bo va zarokên hevra tibar ev zarok jî îro li Herêma Kurdistanê penaberên zarokê Sûriya bûn. Eva zaroka keyf kir ku di berê eydê cilkên eydê ji wan re hatin. Min dît çalakiyekî gelekî can e. Tiştê li cem min seyr seyrtir jî bû. Çi navê hate barkirin, navê kurdîtî hate barkirin. Yanî navê wa zaroka hemû kurdîtî bû. Em ji xelkê re dîsa her tekez dikin ku çiqas dijminê me zor û zordar bê, çiqas PKK nexweşî û astengiya çêkê kurd wê hermênin pêgirê hezrê xwe yê netewî xîlalê barkirina navê van zarokan min dît hestekî kurd kurdî kurdperwerî dev dayik û bavê we hebû heta bêhtirîn ji wan ava navên kurdiyên xas bûn yanî taybet bûn yanî kurdiyên taybet bûn. Vê helkeftinê careke din serxweşiyê ji malbata şehîd re dixwazin her wekî em ji hemû heval û dostê wî re dixwazin û em wekû partî jî careke dî em serxweşiyê li xwe û li gelê Kurd dikin ku her şehîdekî tê kuştin destê PYD yan PKK cihê şermezariya me ye. Bijî Kurd bijî Kurdistan.